Li paytext Dakaya Bangladeşî şewa derket. Ji ber rûnê xwarinê û alavên plastîk, agir di demeke kurtê li nava bazara Muhemedpur belav bû. Bi sedan dikanên bazarê di nava agir deman û bûne xwelî. Hate ragandin beriya dikan vebin şewatê destpêkiriye, di dema vemirandina agir de kêmahiya avê hatiye kişandin. Tîmên Agirkuş li pey tekoşîneke 6 saetan ancak garibûn agir xisne bin kontrola xwede. Du helikopterên hêzên hawayî av kişandin. Artêşê hêzên deryayî û polîsan jî piştevanîdane tefinandina agir. Li gorî îdiayên rayedaran agir ji ber qontaxa elektrîkê destpêk kiriye. Divan demên dawîn de li paytexta Bangladeşê gelek caran şewa derketiye. Sedema agirên weke tûpên gazê, çewtên girêdan, kabloyên klîmayan şaş têne kişandin nîşan didin. Di meha Nîsanê de dîsel paytext Dakayê agir bê navendeke sûkê ketibû. Gelek agirkuş birîndar bûbûn, nêzî 5000 dikan jî şewitî bûn.